Me ser Rojhilata Navî de li bi Sûrî jî li her derevê Kurdistanê jî mesele em min ser bikevin yanî em Kurd xwe bikin yek. Xwedê em Kurd nebin yek û tiştî jî çênabe. Lê belê bira destê aşîtî her kes bidin Kurda. Xwedê Kurd rizga nebin, Xwedê Filistîn jî rizga nabe. Xwedê tu kes li Sûrî de Rojhilata Navî de azad nabe. Heta gelê Kurd azad nebe kes jî azad nabe. Bila vê baş bizanîbin. Kes navê Kurda bariştiye, kes navê Kurda edalettiye. Bila her kes bi Kurda xweyî derkevin. Serokê xwe bawer in. Em serokê gelê Kurd bawer in. Em xwîna şehîdê xwe bawer in. Ew qe ku xwîna so hatiye rijandin, em tehb û xwêhdana we û xwîna we bawer in jî. Îşela em ê ser jî bikevin û îşela em ê azad jî bibin. Ew mecbûr in jî yê gava jî bavêjin. Ew çiqe heyan û gav neavêt bi jî ew mecbûr ne yê gava bavêjin yanî yê ku cayê dîkê ev şer çê bibe heye ê dinya xera bibe. Ê ne em tenê bimirî. Xwedê erebê bimirin, Xwedê tirkê bimirin, Xwedê her kesê bimirin. Yanî em ku tenê namin. Em wek bira li hev re bijîn. Baweriya me saeta girtiyê me yê nexweş berdam. Kê me azad bî, serok bêt na milete de rûnî, toplum bibiger. Gel serok rûnin, bê serok ji xwe her çi nabîtir. Bê serok yanî bariz çinîna. Amanca wa serok jî cih bînin, em ê bên bariş. Ew wê donemê em bên bariş heye, bara me têt, ema nihe bara me nayê. Gere kurda ra rûnît, gere kurda ra ew ket, barişê biket, em û ew tev de bine birêt hev. Mesela ev ê di Em ê hema xwe bêjin em ê ji gundê xwe rabûyî, gundê me xira bûne, xaniyê me xira bûne, gere yanî vê çûzima me durist bike. Em ê bên erê baş e wela em birayê tê kên û tiştekî baş çêbû ema şên vê gavê bêjin bariş hefsî zîndanê de wa a dayik gazikî ne îfadê ma ve donema îfadê îro dayikê yaşlî bariş analerî gazikî ne îfadê. Ev e wedê îfadê ye, ev e wedê girtinê ye. Madem bariş e, bila destê xwe ji miletê bikêşin, sixintiyê nedene milet. Em aştiyê dixwazin, ma bo ji bên dayikê barişê? Dayikê barişê aştiyê dixwazin. Çima îro dayikê me dibene mehkemê îfade dikin? Nahêlin yardim ji wan herin, ne dihêli îlacik herin, ne dihêli xwarinik herin, ne ji alîkî dibê bariş ji alîkî li zarokê me dixin, zarokê me dikujin, gundê me xera dikin, hemû tiştî dikin. Û baxwaziya min heye ji tirkî ez ban dikim bera ne bi frenskî a bariş ji her tiştî çêtir e bela barişê çêke destê xwe dirêjî barişê bike dirêjî îranê neke dirêjî derke neke xwe neke frenskî a bagaziya min ew e. Miletê tirk giş feqîr û fiqare ye, kurd jî feqîr û fiqare ye. Bira bariş çêbibe, bira bariş kê destê xwe bi destê barişê de. Em heya sax bin, em destê xwe bilind dikin bê bariş, bariş, bariş. Em dayik naxwazin ti kes çavê ti kes jî yanî xwe hêstir jê bên. Bira bariş çêbibe, bira barişê çêbike. Kare barişê di nava deqakê de çê. Aşîtiyê kêr çêbibe bi serok re çêdibe. Bi serok re bira ba serok, bi serok re görüşmîş hûnê bariş çêbibe. Yanî ewa kilîta barişê li ba serok e. Gava herim serok re xeber bidin wê wê bariş çêbibe. Gotinê serok têxin serê xwe wê bariş çêbibe. Hema gotinê serok nexin serê xwe û va serok xwe xwe dibê bariş ew xwe bariş. Serokê me bêje çem li dû serokê xwe ne. Û miletê me ji li dû serok e û gerîlayê wî ji li dû wî ye û temamê dinyayê li dû gotinê serok e.